یکم نرخاندناوه چیه لسر وی پیامه هیوی و داخوازن کو چند روزن هی دناو جواکه ده دوی پیامه ده جی گرتنه یان Ve peyamede hamiç nikare cihe xwe bigre li xalên gelek girîng nîqaşên gelek girîng li vê peyamede hene ew jî çi ne mînakek em bêjin we jî gavkadî got ji beşek em bêjin negatif em derbasî beşek pozitif dibin ev beşên negatif û pozitif zûdeye tê nîqaşkirin tê çûatê ew jî peyamede heye Rêzdar Öcalan dibêje cihê ku siyaseta demokratik bir cih dibe çek bêwate dimînin vê yekî par jî gote bû vê yekî herî kêm sih sale dibêje lê ew tişta ku wateya xwe hinda dike em bêjin tekoşîna çekdarî wekê ku PKK jî anî ziman kongra xwe kom kir got dev tekoşîna çekdarî berdin gotin ku ev bir yarekî stratejik e ne bir yarekî taktikî ye ne tiştekî ku wê gavê ji bo bangawaziyekî erênî bersivdane gotin ku ev projeksiyonekî pêşerojê ye dixwazin jiyanek vî şeklî damezrînin piştî wê çekê xwe jî şewitandin piştî wê xwekişandin jî salek serdebûrî ji xwekişandinê heta niha sê-çar hêv serdebûrî heta niha ti gavekî em bêjin şêmber hukukî nehat avêt hin tişt bûn mirov nikare bêje ti tiştek nebû rastê bingehek siyasî vebû danûstandinek vebû zûdeye partiyên ku net hatin bahev îcatên cem hev daaxivin serbê mijarê nîqaş dikin daxuyaniya didin ev tiştekî girîng e bi qedre em jî gelek qedrek mezin didin vê lê gelo têrê dike mixabin têrê nake bersif اجالی پککی و هم پیش بینی دکن کو چه به مراسم به چه به مراسم به عمل سر صحای سر زمین گاوکی ببینن بونمونه پککی جی و که برسه وقت جبو و پیامه گاوکی با وجه تشتکی بکن Ya rastî ez niha nikarim ser navê PKK biaxivim tenê dikarim texmînên xwe bêjim ama em zanin ku PKK ji roja ewîlî heta niha piştgiriye gelekî mezin dide vê bangawaziyê û dibêjin ku hem cem vê bangawaziyê disekinin hem jî vê bangawaziyê wekî helwestek gelek girîn qebûl dikin û dixwazin vê jî jiyanê de bi gavên şêmberg jî bidin xuya kirin vê yekê dibêje belkî dîsa rabin daxuyaniyek welê bidin vê bangawaziyê silaf bikin û bê piştgiriya xwe ji bo vê bangawaziyê bêjin ji aliyê wa rewş çawa xuya dike belkî raya giştî re par ve bikin daxwaz û xwestinên xwe ji bo çek bêwate mane siyaseta demokratik û tevlîbûna siyaseta demokratik bînin ziman ev tiştên henî em dikarin texmîn bikin çima em texmîn dikin ji ber ku nexşerî va tişta jî dihewîne çawa dihewîne bingehek hukukî lazim e sih însan çekê xwe şewitandin dev çekê xwe berdan lê nekarîn vegerin Tirkiye niha îro ti bingehekî hukukî ku ew bikarbin vegerin Tirkiye nîne bingehek nîne ku ew werin siyasetekî bikin bingehek nîne ku ew werin vê de vê salonê weke temaşevanekî rûnin guhdar bikin an jî vê bangawaziyê vê de baweyekî zindî temaşe bikin yani imkanû derfetek welê nîne welê nebe divê ev reş bûguherê ez tînim serî yani ji beşa negatif çek hat danîn agirbestek heye divê ca ev mayînde bibe beşa pozitif li Ankara gelek gazinde ji wê yekê tên kirin ku prosa gelek hêdî dimeşe yani rapor hata amade kirin û ihtimala piştî Remezanê gotûbêj li ser bê nekirin ev peyame dê bibe wesîleya ku hindek li Ankara jî ew mesele hindekî dî zûtir birêve biçe aliyê hikûmetê jî hindekî dî gavan biavêje û berpirsyariya xwe bicivîne ne tenê ev peyam rapora hevpar ya ku komisyona meclisê derketiye divê hemû partiyên siyasî girê bide Ankara gide bide û li gor wê jî Ankara hingava bavêje ew rapor kêm e ew rapor nikare navê pirsgirêkê bi xwe danê rapor nikare bêje ev pirsgirêka maf û azadiyê ye ev pirsgirêka binpêkirina nasnamekê ye
ne naskirina zmanekiye, ne naskirina milletekiye. Ev rapor nikare ve beje raste. Ya avayı deji rahneme gelekin, me rahne xwe gotin bi nivîsandî jî me da qeydkirin roja dengdana raporê a komisyonê de. Lê dîsa jî ev raporek girîng e, ev raporek dîrokî ye, hemû partî îro îmza xwe avêtine bin vê raporê. Ne xwe divê çi bêkirin? Divê gavên hukukî yên ku ji aliyê hemî kesî ve bêdîtin xuya bike û bigihê nava jiyana gelên Tirkiye bêkirin. Gelek sağın, spas. Birêz Ayşegül Doğan de berdevka Dem Partî bu mêvana me. Bêguman ve gelek nîqaş bêne kirine ser vê peyama Öcalan yani hem li salonê hem li dervey salonê hêviyek ji bo alîgerên Dem Partiye taybetî durist kiriye vê peyamê giring tê dîtin û niha vê de jê dî pêşbînî tê kirin ku hikûmet jî helwesta xwe di derbarê vê peyamê de diyar bikin.